Mihemed dema we xweş be, çi agahî di derbarê vekirina evê riyê de li ber destê we hene ku raste rast gerek bandorê li Şêx Meqsûd û Eşrefiyê bike? Belê destpêkê dembaş ji bo te û ji bo hemû temaşevanên Ronahî TV. Yanê ev rê mabinê Dêrhafer û Helebê derdorî 50 kîlometre e. Berî demekê gotin vebû, di sê saeta vebûn û piştre jî hat girtin. Bû du heyv ji 25 Eylûlê heya roja îro jî sûtemenî derbasî taxên Şêx Mexsûd û Eşrefiyê nebû. Piştî agahiyên ku belav bûne û me teqez jî kir, hin kesên ku li ser vê rê em karin bêjin hin şagirtên zanîngeha yan nexweşiyên dixwazin xwe bigihînin xestexaneyên Helebê derbas bûn, lê ema sûtemenî yan bîdaetên wekî dîtir şahîne li ser vê rê heya niha derbas nebûne. Vekirina rê demkî yanî saet şeşê sibê vekirina wê dest pê dike, şeşê îvarê dîsa tê girtin. Bi şekilkî fermî heya niha hikûmetê jî tu daxuyanî derbarî vê yekê nedaye. Ne yê girtinê û ne yê vekirinê. Ji ber wê jî yanî ev dihêlê ku mirov bipirse ev rê yê vekirina wê berdewam kê yê bi temamî vebibe li hemberî sûtemenî, li hemberî wekî tiştên dîtir. Wekî em dizanin jî ev rêyekî sereke mabinê Bakur û Rojhilatê Sûriyeyê ye û mabinê Helebê û toxên Helebê wek Şêx Mesûd û Eşrefiyê wekî em dizanin û yek ji bendên hevpeymana yekê Nîsanê yê îmze bû li Helebê yanê vekirina riyan bû mabinê toxên Kurda û herêma Bakur û Rojhilatê Sûriyê gerek zûtir veba. Lê em rixmî wê yekê hîn ez kanim tekîd bikim. Mihemed niha di vê riyê re çi derbaz dibe? Yanî kî dikare têr biçû were? Ji bo ku ji ber carna jê hinek xelk diçin li ser wan bendên wan ên kontrolê têne girtin. Kî dikare derbas bibe, kî dikare biçe û were bêyî ku pirsgirêk li hemberî wî derkevin bi taybet ku hûn dibêjin hîna rewşa Şêx Meqsûd û Eşrefiyê wekî xwe ye. Yani alan pirsgirêka sereke li vi derê ye. Tu qanûn tune ye tehdîd dike kî yê derbas be, kî yê were, kî yê biçe. Kesên ku li derê endamên hikûmeta demkî yê Şamê yê li ser bendên kontrolê mabênê Heleb û Dêrhafir yanê li ser ehkamên irfî yan em karin bêjin gurayî meraqa xwe, gurayî hewaya xwe vedikin rê, rê digirin, reşwetê digirin. Ev tişt jî hin tişt yanê me belge kiribû. Berî vê rêya vebibê, rêyekî ji Dêrizûrê heya Helebê 880 kîlometr dirêj bû. Li ser wê rêyê pir binpêkirin derheqê gel hatibû kirin. Yanê piranî daxwazên vekirinê ji bo şagirtên zanîngehê bû yek, dudu ji bo nexweşên ku gerek werin tedawî bibînin. Yanê nexweşekî tu li ser rêyekî 880 kîlometr ji Dêrizûrê heya Helebê bigihînê yê bifelişê yan yê bigihînê yanê rewşa wê xirab bibe. Ji ber wê daxwaz pir hebû ev rê vebe. Lê ama ev rê jî wekê me gotî yanê heya niha ji ber yanê mudaxeleyên derve jî hene. Wekî em dizanin hin fesîleyên girêdayî dewleta Tirk di bin navê Wezareta Parastinê li derê cihê xwe digirin. Ev berpirsyartiya sereke ji Wezareta Parastinê re dike yê Sûrî hemû binpêkirinên gel rastî yê tên û wekî dîtir jî. Ji bo ji bo vê riyê Mihemed ji bo vê riyê ti agahî bi dest we ve ketine ku wê sotemenî, kelûpel wê di vê riyê re derbasî Şêx Mexsûd û Eşrefiyê bin ji bo ku ev dorpêç êdî bi temamî bi dawî bibe. Yanî ti agahî gihaştine ber destê we di vî warî de. Derbarê şikandina dorpêçê yan tunebûna dorpêçê heya niha mewzû derbas nebû, heya niha nehiştine ku mewzû derbas bibe. Wekî em dizanin ev rê jî rêyekî sereke ye yê ku pêdiviyên taxên Şêx Mesûd û Eşrefiyê ji Bakur û Rojhilatê Sûriyê derbasî vê taxna bi rêyê vê yanî rêyê vê tên. Em heya niha ez dikarim tekîd bikim Tişt derbas nebû û dorpêç berdewam e. Mihemed Ebdo rojnamevan ji Helebê. Gelekî spas hûn beşdar bûn û agahî derheqê riya Dêrhafir û Helebê bi me re biparve kirin.